Herçende ta niha li sinorê qezaya Akrê mamosta li ser dewama xwe di berdewam in û wan baykota xwendinê nekiriye. Lê mamostayên vê deverê jî behsa xirabiya rewşa jiyana xwe dikin û dixwazin lez ji destkarîkirina moçên wan bihête kirin. Ev roka ez bêjim bi mixabinî ve ku hikûmeta Herêma Kurdistanê kertê perwerdeyê li piştguhê xistî. Mamostayê li piştguhê xistî. Ku tu dibînî mamostayê jiyana wî ya girêdaye bi vî mûçehenê ve neşê çi karî dîke li beramberî wê hindê biket. Bi rastî bi rastî bêjim muanatê di mamostawa gelek zor in. Bes pêxemet wekî min gotiye te pêşmergehê li pêşiya sengera û zarokê di wan li vêre he em ê dibêjînê em jî dê di berdewam bîn nav qutabxanê de. Belê divêt hikûmetê jî evê li ber çav werbigirîtin. Heta kengî yanî rojek, du roj, sê roj, heyvek, du heyv yanî 45 roj diçin heta mûçê mamostayê dihête dan ew caş nîv mûçe 400 hizar. Serokê Liqa Akrê ya Yeketiya Mamostayên Kurdistanê bo Kursat News diyar diket, ew di berdewam in li ser fişarên xwe ji bo ser hikûmet û Wezareta Perwerdê heya çarek ji bo mûçeyên mamostayan bihête dîtin. Me wekû Yeketî Mamostayan em hewlê xwe berdewam in rojane mutabeayê têt gel Wezaretê Darayî û gel Wezareta Perwerdê û sê heyva nevê heyvê heyva 10 em gel Serokatiya Hikûmetê û digel berlemanê ji danê ji her du serokayetiya ser meselê di mûçeyê di mamostayê û wanebêjiyê. Eger kê ev kêşe di berdewam bin û mûçe nehên û wanebêjî di wextê xwe de nehên, bêguman mamosta ji hedê xwe yê hey, sinorê xwe yê hey bo dewamkirina xwe. Beşek ji mamostan diyar dikin ku demek dirêj e ew di rewşeke xirab de berdewamiyê didine prosa xwîndinê. Lê eger rewş bi vî rengî ew berdewam bît, ew nikarin li ser dewama xwe berdewam bin û dixwazin hikûmet çarekî bi wan bibînît. Dilbirîn Gazî, Kursat News, Akrê.